Eva hikaya hanê li vira li vê mintiqa Bayîzê li Kela Belû Paşa bûye. Tabî Kela Belû Paşa vira Beylerbeyî bûye. Kulî sala Em bi tirkî dibêjin vêrgî, bi kurmancî wî çaxî gotine xeraç. Balû Paşa şandiye bi tûnî vêrgiya etrafê wî top kiriye aniye hatiye kelê de. Ew sala ku hene vêrgiyê Xelîl Beg biraziyê Balû Paşa ye. Ji apê xwe re dibêje dibê ez ê îsal herim vêrgiyê top bikim. Temam kurê min dibê tu here. Dibe zemanekî Li bira Kela Bazîdê Mehmûd Paşa heviye, birazê wî Xelîl Beg heviye. Deja zemanê berê wisakî û kîja merivê hebekî kiha hukmê wî ya zêde biya li merivê din ê xirac distandin. Bac distandin, xirac distandin. Xelîl Beg Belûl Paşa va, Belûl Paşa paşa bûye. Xelîl Beg birazî wî bûye. Xelîl Beg birazî wî bûye. Xeloyê Bafile ey seyîsî wî bûye, seyîsî hespî wî bûye. Xelîl Beg birazîya Mehmûd Paşa bû. Xelîl Beg birazîya Mehmûd Paşa û di wê rojekê xilamekî wana hew navê wî Xelo. Însan nizane ku ew ê kinga wî rûyê xweşik yê ku ew ê evînê li ser dil nexş bike, bibîne. Ew ê destûr bi destê Mehmûd Behlûl Paşa be. Ew ê Xelîl Beg û Perîşan Xanimê bavêje nav evînê. Fesadiyê jî bi xelo bide kirin. Ev ê ev rê bibûna çîrokekê eşqekî wisa ye ku ew ê ev eşq qonax bi qonax li ser zimanan bigeriya. Ew tedbîrê xwe kirin, rum mertalê xwe girê dan. Koloz ebayê xwe dana serê xwe manekê xwe siyah bûn ro ku du sisê çar berê xwe dana Subhan golê pêda pêda ketinê ji kê derê heqê wana hew qîxbira îcra kirin rê ketin çûn. Qîzeka Emer Axa heye navê Perîşan e. Perîşan bîstiye Xelîl Begê war e. Hatiye xewina wê jî. Rojekê roja emana nêzîkayî didine Subhan Golê mal li zozana ye. Kanîka li vir ez min tara êlê ye ser kaniyê peye din av dixwin molekî didine hestê xwe. Perîşan xanim tûrba mêze dike têna Xwedê Xwedê dê eyû hanê timtêla timtêla hespê Xelîl Begê ye. Apê wî ye dê ew siyar jî hebe yeqîn Xelîl Beg e. Bi tevî heval hogirê xwe disekine dê her kanê ez bendekî bêjim kanê gelo axiriya wî çi tê ew e yan ew nîne. Perîşan sekinî yê ji Xelîl Begê re bendekî bêje, kanê çi dibêje ji ez ê ji we re bêjim. Erê Xelîl Bega qurba Subha golê Xweza zane Mal xerabo mi go Xelî el Begê emorê emola bavê Mimê malê Ez ê rabim bi Xwedê kim ez ê jê re orxan û doşengê qûşikê danim. Zendê xwarê mirda tem ke emalî Mimê erpalê Wey mêvana tu ser çavên heftê malê min re wariye. Hatina te mala malê min por kiriye li ser serî her zemanê. Wextê zemanê sibetirê mesela zêr mêra xwe re hilde yeceke xwe hildin berê xwe dina Subhan Golê de. Dica konê wan ê mezin dica yê Perîşan Xanimê ye. Ana dixwazin ber derê kon. Wextê çine ber derê kon Perîşan Xanim Xelîl Begê dibîne lê dinêre xortekî isa temîzî delal e demeke dilî wî dikevê de. Xelo çû cîkî lê nihêrî Kona vegirtiye, çû nava kona bala xwe daye qîzeka isan e, pêşiya konekî diçe tê. Di wê lê nihêrî pirs kir, got eva qîza kî ye? Got qîza Emer Axa ye milî ye. Wexta ku çe vêrgê top ke diçe nav êla mîrê Ereba dev li zozana bûne, li yayla bûne. Lê dinihêre qefle qîz bûk hatine li ser kaniyê elbê xwe tişav dikin. Perîşan Xanim di nava wan qîz bûka da bûye lê nêre şiyarekî pir esbehî, pir bedew. Wê şiyare girêdana wî temamen xerîb e. Zaf gencekî bedew e. Perîşan Xanim li vî şiyarî dimîne metel. Divê ka her ez binêrim eva şiyara kê ye. Perîşan Xanim carek şitafekî dide bejna xwe derdikeve bi çavê reş û belek li qarişî vî sekine. Ê mala bavê Perîşan Xanimê şewitîyo ka ku tu lê dinihêrî. Bi dilekî na dilê xelîbekî heft dila dikeve Perîşan Xanimê. Lê dimîne mete ser pişta hespê xwe da hereket nake. Payînekî li hespî dixe dibê beg te ça kir Xwedê mala te veke em ê herin apê te me beglemiş dike Belû Paşa me beglemiş dike em ê herin xeş xeracê top kin vêrgê top kin îşê me he gujê me he tu çavê keşkanê ketî. Kês can e qîza şivan e qîza gavan e. Qîza cîngena ye sekîne xwe re bi te tinaze dike deng diçe Perîşan Xanimê. Perîşan Xanim wexta ku dêna dayê xelok û fesadî kir ji xelîbekê re ev fesadiya han kir yê bendekî jê re bêje ka çi dibêje. Xelîl bego qurban Subhan golê. Gol golîne. Xelîl bego heyra Subhan golê Lo gol golîne Derdê şar be were derê mala bavê min keçikê peya be Êla mîrê ereba perîşan xanimê bi çavê Lo xwe bibîne Gedî were temê rî mêrano Were serê min bi gorî emrê lo min qurbano. Ji bo yên dikevin eşqê rê xweşikî, bejn û bala delal bi tenê siyek e. Rewşa Egîdiya Xelîl Beg bi esil û paqijiya Perîşan Xanimê berê van her du civanan dide eşqê. Ji bo dengên dilê xwe bigihîn hevdu mecbûr dimînin ku bi fesadiya Xelo re şer bikin. Îcar hela Perîşan Xanim kezeba xwe davê ser ziman û dirijîne nav dilê xwe. Goro Xelo got eva kê ye? Evê dûr ve nas kirin. Eva miheqeq zane ye. Welê got mala te wê kuro got qîzek me mirto ane. Got her sal qîz xwe re derdikene bin dar dikê ji xwe re qare qare ye dibêje got merivekî xwe nas bike qet tiştê sa dibêje. Allah Allah. Perîşanê dêna xwe dayê Xelîl Beg anekî kir bisekine dîsa rêka xwe dewam kir dîsa dewam kir. Erê Xelîl Bego sibha golê La gol golîne Mal xeraba yareke deşte yek za azane Kanîne Deca tu varê paco berderê mala bavê bîne ew. Eca tenê perîşan xanimê berçemê xwe bibîne mê dua bikin xalqê alemê re mê jorî. Înşalayê miraz û meqsetê dilê min û temo lo hevdu emîne ew. Tevlarina tevna erino Hawa awari me emano Qilîn daxano gangî girano Serê min bi garê ruhê me qurbano. Kuro xelo got divê perîşan behsa mala bavê xwe dike got kurê bavê te tu ji min nas dikî yan ji wana îna dikî. Ya ez her sal wê derê me halê me ev e heskî ji apê xwe Mehmûd Beg jî pirs ke. Ya eva yeka beredaye ji xwe re edetê wê rêwî rêwdarê xwe dê têrê diçin xwe re çi tê devê wê diwêje. Perîşan e çi hal e çi belkî ji navî perîşan be. Ema qîzê Emer Axa tune ne. Erê xenê bego qurmo emigo sulho golê darê miye. Mar xeraba tu re bin devanê baco derê konê reşê erê miye ew. Ez heme perîşana qîza Emer Axa me mala malê bûme mêvan. Tu nê li ber çavê xwe bibînî 1000 berxe eno heyse miye. Ez qurbana te me îro çixî malê dixe tu nê xe neke û xebera mêrkê pesa dixe loê bavê êzîye ew. Tevlarino tevno evino hawa awari me vano Qelîl da xalo gorgî girano Serê perîşanê qurban ruhê lo muheyrano. Yaw mala te xirab yo. Kê zane qîza kîjan şivaniye, ka kîjan qîza ka kîjan gavaniye. Qîza kîjan cîngene ye hatiye dibê ez qîza êla mîrê ereba me qîza mîrê ereba me bavêm xwe yê êle. Yaw bajo me herin em ê herin vêrgê top bikin qardaşim îşê me heye. Xelî beg pê îkna dibe mecbûr e dide pey. Dide pey Perîşan xanim cake gaşikê. Yê dîsa jê re bêje ka çi dibêje. Xelîl bego qurban Subhan golê Loha beheze Ma şewi cot dibore derê mala bavê min keşkê peya be binêre 1000 miyê Lo 1000 peze Gedî were demê rîmêrano Xelîl bego serê min bi gorî emrê lo min qurbano Xelîl bego ez ê Subhan golê ketê loha bi dare Ma şewi to gura xeloyê ba fesadî dê şeytan neke Hewşa mala bavê min qîzikê binêre 1000 miyê lo hepsê dikare Gedî were temê rîmêrano Were serê min bi gorî emrê lo min qurbano Wexta ku evî kulamê dibêje û evî bendê dibêje xelo dizore ser xelî begî lo kur û kurê kerî fesad. Xela bise em vê qîzikê teqîb bikin çika em dêna xwe binê çawa ne. Dajo ber derê kom peyat. Peyat be perîşan xanim emir dike hemen xulam xizmetkar direvin serê hespê xelî begê digirin. Peyat ke hespê dibin çi girê din wê arê da terevê xwe dê de ewr esman çê dibin deng diçe guhê perîşan xanimê. Perîşan xanimê cake jê re bêje. Xelîl bego qurban ewr esman lo reqe reqe Gümlegê li ser Xelîl begê bi tu binêre malê Romê lo deq bi deqe Xelîl bego ez bi qurban ez ê dikim ê kutekî hildim li nav çavê xeloyê bavê ez î dê şeytan xim. Tê bêjî Perîşan xanim qîza mîrê ereban e bi xanimtiya xulxulamê lo min e qe Were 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 temê rîmêrano Kuro serê min bi qurban emrê lo min qurbano Perîşan xanim wexta ku evê kulamê dibêje evê bendê jê re Xelîl beg înat be erê ku isan e mîrê ereba tê kê hatiye dibê wele Xelîl begê birazê Balû Paşa ji kela Bazîdê hatiye wê vêrgî be. Xelon nêna xwe de ew çiqa xwe ker bike, ew çiqa fesadî bike da pere nake, eşkere biye her tişt belî biye eleniye meydanê ye. Da belê dibêje tîne ser xwe. Êdî waley min neytiye hetanê narge bi xwendinê ve erge cîniyê dibe çawa be ez îlk defa diwînim. Dil dibin yek. Ji bo hêlînekî ku ji eşqê avê vedixe çêkin, dikevin nav xeyalan. Êdî hemû hewldan ji bo gihîştinê ne. Dê wê derê diçûn yêra kevirekî ser rûştana kevire xwezgînçiya hebû diçûn ser û diniştin. Dizanûn kî saxa xwestina qîza hatine di wê êlê de. Biraya wê ya radûn dawa xwestinê lê dike di wê hay hay tu biraziya Mehmûd Paşayî digirin didinî. Evana raman nava merivê mezin digerin. Hinekî rispî dibînin, merivekî sêzgê kellî dibînin, dibe bavê Xelîl Begê tê ser kulavê Emer Axa bi qewlê Xwedê hedîsa pêxember perîşanê ji Xelîl Begê re wîsîl dikin. Perîşan xanimê bendekî yê bêje. Dêje Xelîl Bego qurban Subhan gol bişe awî te ela bidawarey Xelîl Bego li diçê rê ela bexikawarey Wara tewnarînê tewnarînê ela tewnarînê Ema te xeber xaşê ela gulbarînê. Perîşan xanim hal tune gel û Xelîl Beg çaş bavê min re vê meselê veke Xelîl Beg çend hev eger mezinê êlê be eger rişpiyê êlê be eger melayê êlê be çend hevekî ha ew dişîne cem bavê wî dibêjin Mîrê Ereba re bêjin ez dixwazim li dewsa vêrgiya îsal qîza xwe Perîşan xanimê bidem. Wexta ew dibêje Mîrê Ereba dibê ay hay yekî mîtanî Xelîl Begê xortek mîtanî Xelîl Begê ku meriv li qet qametê Xelîl Begê heyran e min qîza xwe kire qurbana Xelîl Begê. Perîşanê gote xelo gote Xelîl Begê got Xwedê xêra viya ji me re tune ev ê gelek tişta serê me bike. Etbara xwe viya neyne. Ê got qîze ez nevî Behlûl Paşa me. Ez birazê Mehmûd Paşa me ez Xelîl Begim. Ew jî xulamekî na malê basîte kan ê min re çi bike. Ew sade agir be çi bike. Ê got wele agir nîne çîkek watek tu dêna dê lodeka mezin dişewitîne. Ev ê ji xwe re bizanbe. Xelo dojeha vê evînê ye. Qasî ku karibe rojê ji ezman bide xeydan zalim û kone. Xelîl Beg Xelo biçûk dibîne. Xelîl Beg guh nade Perîşan Xanimê. Perîşan Xanimê hildin, berê xwe dine doxo bazî tênê. Heke şeveke, heke du şeva tênê wê jêrê îlaniyê hebe, diçin çadira xwe vedigirin. Bi salixê salixdara bi royeke du du sisiya çara hine bi gotina gotinbêja divê vê derê tênê li vê piştê de qizil dize heye. Şevekî li wira xwe re êwir êwir tênê wira dimînin. Roa dinê radibin siyar dibin hêdîka tênê de zengezûr. Min tara bazî de kela bazî de ye niha gund e. Kela Xelîl Begê li wê derê ye. Tê li wê derê gelo du em çakiyan ne kela jorê dê cem apê min î Mehmûd Paşa. Hevraz dikin mecir dikin dê yaw dê wellahî ema teze êvar e. Em jî wastiyan e, em halê rê hatine. Em ê şevra qonax bikin, em îstiraheta xwe bistînin. Em ê sibê herin, rabin silametî, xêr silamet berê xwe bidine. Kerê em ê herin huzûra apê xwe. Wate kevranekî jê re dikin, cihêze wê ya bar dikin, hiltîne tîne serê tênî, tîne vê derê. Wexta ke rê dikevin van kaşê Zengezûr dikevin hevekî wira hevraz tênê. Serîkê da xwe ra digerin xelo nişkê va oynekî dike dê xelîbek dê çiye. Divê êşekî girtiye serê min. Serê li min gêj dibe divê çavê min pêşiya min nabîne. Divê misada te hebe. Xwedê nêçîra te rast bîne. Ez vegerime malê, ez tiştekî bikim bira êşa serê min dayne. Xêr silamet belkî tu tê em silametî çin. Huzûra paşî. Xelîl beg dije xelo dije em ê sibê hene nîvçîrê de Em ê nîvçîra xwe bikin, em ê paşê lê kevin, em ê herne kela Belû Paşa de. Xelo ev şev xwedawiya nexweşiyê de. Zanî xwedawiya nexweşiyê de sibê şewaqê Xelo Xelîl Beg tê ce Xelîl be Xelo ce ra me nîvçî de. Dije wele Xelîl Beg dije ez isa nexweş im, isa nexweş im halê min tune ne. Dije destane dije ez ê hema nîçirê de dije tu nava ciyê xwe de be, diçe perîşan xamê dije çavê te xelo be xelo nexweş e, av ma wekî tiştekî bide xelo heta ez êvarê ez nîçirê hatim. Ne divê tu li çadirê rûnê. Divê em ê hene nêçîrê, rabe hevalê xwe dinê li deşiya nêçîrê. Dibêje Perîşan xanimê divê guhê te li ser Xelo be. Xelo ku zaf ji me re çend sal e rêncberê me ye, li cem me ye, serkarê me ye. Ji me re pir zehmet dîtiye, emek dîtiye. Guhê te li ser Xelo be. Xelo jî evîndar e. Tiştek ku meriv dikaribe jê re bibêje tune ye. Lê haya wî ji namûsê hebe jî ji bo bi namûs tevbigere şerafa wî kêm e. Xeloyê fesad dixwaze niyeta Xelîl Beg û Perîşan Xanimê ya baş bi kar bîne. Xelo got, Xatûn got çi ye? Got, Bidî xatirê Xwedê got, destê xwe bide ser metka min, eniya min hewekî miz de got bira Ka serê min rehet nabe, destê te lê nabe şifa. Wextêk anî bi niyeta dilê xwe Watek netkaya miz da, got destê min min da, destê min da falan filan, evî dêna xwe day xelo manelî bi niyeteka xerab pê re davranişte. Got kuro xelo tu çi dikî? Niyeta te çi ye rast bêje. Got xatûnam got ez Xwedê got Dilê min isa keliyaye ser te, şev ne min şev e ne rol min roj e. Ez bay te tamîş nadim. Kuro got aqilê xwe mantiqê xwe top ke kuro got tu kûçikekî. Tu seyisê hespê mêrê min î. Tu çiyekî gera te çiye Tu vê lafê teklîfê min dikî ez kê me? Ez yê mînayê te hêşiya bavê xwe girê nadim. Kir nekir evek çiqa bi devkî pêşiya xelo doze xelo gît gide seda diçe. Evê wira darkokek hilda destê xwe da orta qafê xelo qafê xelo kire du ciya. Dibe Xelîl Bega Subhan Golê Xuso zane Mala te şevit yolime te gure gure Esmore Tu edbara xwe neyne ji xeloyê mane Mal xeraba min nezanê destê dixe her xwe lane Tirsa min a ji tirsê sonê da min ra sebebê min a ji mexsedê me herdiyane Xelî venga ewr esmana teqe teqe Perîşanê endamê kutê dore eleqeyê Ez ê gava vê kutekê qavê xeloyê bavê zîxem Xelîl vengê bêje Perîşan xanim li xulamê min neheqem Ware teno erîno aho erî mêmano Qilê zaxano gongî giran ordî bazano Seyê min bi ganê ruhê perîşanê bi qurmano. Perîşan xan dije dije hem çika serîkî bime xelo çika li halê xelo çi qirarî ye. Diçe li hinê re nala nala xelo dije xelo dije ti qet çanê dije perîşan xanim dije tasa ku ava sar me rabîne. Atê jê re tasa ku ava sar tîne dixwe Dije ax dije hebek dije îşq ber çavê min ket. Dije perîşan xam dije wekî dije te destê xwe bîne ez destê te paş kim dije mirin emrê Xwedê ye. Dije Xwedê bela xwe bida te xel a te re destê min destê min jî paş ke. Tîne destê wî jî paş dike. Dije wela perîşan xam dije îsal çendî çend sal e. Dije eka êla mala bavê te dilê min ketibû te de hela heta nahê dilê min te de ne. Wekî tu careke tu ramûsanekî bidî min de dije mirin em bira Xwedê rihê min bistîne. Zanî? Perîşan xan wira ekekê hildide dije Xwedê bela xwe be a dê dem xweş atê ez devê xwe dirêjî suratê Perîşan xan Perîşan xan yekî de qafî xwe hildide. Perîşan xanim dije Xelîl bego ewr es mana la qîrçe qîrçe û. Wezîr ez ê welê xim ê kutekî serê xeloyê bavî zîxim Xelîl begê bije perîşan xanim xeloyê elo min neheqe were tenarînê elo tenarînê. Xelo dibêje perîşan xanimê. Dibê Xwedê ji xêra Xwedê re te destê xwe bida ser netkan bira Xwedê eman e. Kuro law çima Xwedê eman te te sebsîne. Kurê tu rênjberê me yî, tu serkarê me yî, xelîbe ginde heşte dike. Perîşan xanim destê xwe dide ser netka wî xêlekî sekine. Xelo tu çi anî dibê Perîşan xanim. Xwedê ji xêra Xwedê re te carek bihîşta. Min ew lêvê te paş kira bira Xwedê wexta ku dibêje Perîşan xanim lo kuro kurê kerê kuro kurê kerê esil heram. Demekî nexaşiya te ji bo wî vir bû, Perîşan Xanim çawa ku dizivire destê xwe davêje mêkutê çadirê mêkutekî ku di vir de didê, xûn ji xelo dikişe, xûn xelo hilde, xelo di xûnê de dimîne, îsal nemiriye, îsal heft sal e miriye. Xelas navka xelo qelişî. Xelo di xûnê de ma. Hevraz kir, bejir kir, çi kir, çi nekir, aqilê xwe nî fesadî lewdu cima. Ê got wellahî ez jî ku biz bêlim tu Mehmûd tu Xelîl Begê va bi wî mirazî şa min qelbê xwe da got. Got miraz ez jî qe xelo nînim. Evî rabû bi wî awî berê xwe da kelê bi xûnê ve çû huzûra Mehmûd Paşa. Mehmûd Paşa got kuro xelo got eva çiye hale tu tê dayî way lê got mala te xira ne. Got te birazê xwe mezin kir, te kire axa, te danî dewsa xwe, te wekeletiya xwe şand xec û xerac û pac û nîşana. Got bira meriv neyar be jî neyarekî namûs e ne eqrebayê bê namûs bi. Xwîn li çend keve çadira xwe de Xelo wira dimîne. Dije çak min çanak min dije welê Xelîl Begê dije naçiyê were. Min bibîne dije yê min bikuje. Xelo direve. Dije xelo direve tê cayê dide Belûl Paşa. Dije Belûl Paşa dije serê te xwe xirabe ser paşatiya te dije çima xelo çi bê xwînê hat te hildayî. Dije wele Perîşan Xan bavê Perîşan Xanimê. Dije aniya bexşîş daye te gotiye eva jina Belûl Paşa jê re pêşkêş ke. Dile Xelîl Beg aniye xwe merz dike, xwe re aniye, naya te. Direve xwe digîne ekî, digîne Mehmûd Paşa duê, Paşa duê. Wele duê, em çûne êla emara xwe milî, perîşana qîza xwe te re pêşkêş kişand, biraziya te Xelîl Begê ninga aniye, te estaniye nade te. Duê koro isa duê, duê belê. Xeloyê xulamê wî ya diçe şeytaniyê dike, dibêje Belû Paşa dibê Perîşan Xanim dane wî ya dane te ewî xwe re danî hat. Hatek tîne dibê ça û ewî ça anî hat beca da agir pê dikeve da. Xelîbek ji nêçîrê dizivire. Wexta ku tê Perîşan Xanim ka Xelo? Dibê qe behsa Xelo neke. Ça behsa Xelo neke? Wellahî dibê Xelo cixare ji min xwest min dayê. Got destê xwe bide ser netka min dest bida ser netka wî. En sonî zivirî got ka bi wan dev lê bê te ez carekî te paş kim bira Xwedê emanetê min bêkotek li qafê wî da qaf lê bû tijîya berê xwe da kela Balû Paşa re çû. Wellahî dibê îş xirab bû. Mehmûd Behlûl Paşa di nav xeletiyan de ye. Ji ber derewê şeytanekî ew ê jiyana du evîndarên civan yên wek melekan li van bikira jehr. Qasî Perîşan Xanimê Xalîl Beg jî bêbext e. Ew ê mirina wê bi dest apê wê bûya. Belasebeb negotine, bela tên serê mêran. Behlûl Paşa wana çend sigareke da pey xwe, Xelo dide pîşa xwe diçine wê derê de, diçine henda çadirê de. Xelîl Beg hela hê nîçîrê nehatiye. Têne çadirê de deca mecbûr ya Perîşan Xanim bûk bûye, mesela şerm dike, çadira xwe dernakeve. Axtek lê dine Xelîl Beg tê, keyfxweşî dine heve diçe destê apê xwe de paş dike. Behlûl Paşa dije Xelîl Beg dije em tu em ê kisik bileyzin. Dije belê dije me çi aniye serê me kê me kê biriye dije me çi aniye serê hev da dije belê. Wextê kisik dileyzin Behlûl Paşa destekî Xelîl Begê dibe. Tînin destê Xelîl Begê girê didin Xelîl Beg jî pehlevan bûye. Dije Xelîl Beg dije tu dikarî xwe bidî destê xwe biqetî. Xelîl Beg çiqas destê xwe didê destê xwe vedike. Dije kurê min dije min laqirdî te kiriye. Yek hebûye cezû bûye zanî dije di her sê hewz dilbîjî hespa bîne dije her tirnaxî wiha bide ser hev de pê girê de. Dije ew nikare biqetîne. Îmkana wî tune ne tînin Xelîl Begê tînin dest pî tînin girê didin tînin mûmê tînin vê dixin dine ser tepa Xelîl Begê. Hema sa mûm dihele Xelîl Beg wî qirarî dije can dide. Emrê xwe yê cî tîne. Duê tîne nava mile wî de mûma datîne, mûm tê de diçin dihelîn dide kuştinê. Evana qederekî kişik dileyzin. Wexta ku kişik dileyzin pişta Xelîl Begê derê çadirê de ne, berê Behlûl Paşa di çadirê de ne. Dêna xwe didê zevta Xelîl Begê nayne, Xelîl Beg temame jê dibe. Divê Xelîl Beg law Ez tu em dikarî yêr değişmiş kin. Bira be apo em yêr değiş kin. Yêra xwe dide Xelîl Begê xwe derbas yêra Xelîl Begê dibe. Pişta wî dikeve derê çadirê, berê Xelîl Begê dikeve derê çadirê. Hebekî dileyzin divê ka hela gazî Perîşan Xanimê kin. Xwe bi 33 terzê hakimê girê daye. Çavê reş û belek bejna bilind, eniya kever porêk narîn. Tiriyê zirav av di gerdenê de tê xwîn wexta ku tê li derê çadirê sekine. Siyar bi Xelîl Begê temam Xelîl Beg çav Perîşan Xanimê dikeve da destê wî ji kişika dibe paşa pê dikeve jê dibe. Eva masa sureglî dimîne Perîşan Xanimê dine Belû Paşa jê dibe. Wexta ku jê dibe divê kurê mişte birçû. Isan apê min divê min tu yên mişt kirî. Divê sana rast e. Bêje ka şertê xwe bêje divê ji min re eva berê teyî eva rûviyê heywîn e ku dixizne jîkê kevana pê liva dijenîn. Divê ji min re jîkê bînin. Jîkê dînin pişta wî dide darê çadirê. Ew ê jîkê ji linga hetanî serî li Xelîl Begê temîz pê gergî dike dişidîne Divê ji min re du heb mûm bînin. Wexta ku mûma tînin, mûma di tepa Xelî Begê de diçikîne, vê dixe. Apo te parxanê mişkiyan tu çi dikî ha? Kuro lawo ça? Mîrê Ereba qîza xwe ji min re bişîne, tu rabiya vê bê erzîyahanê bikî. Apo hey hewar, hey mede, ji boy Xwedê, ji boy pêxember ev der nebiye ku nabe wisa nîne, na. Xeloyê bavê zî fesadiya wî kiriye. Wexta ku bûma vê dixe mûm ku dihelin piçik piçik di ser bejna Xelî Begê de têne xarê serî wî pê re dihele, mêjî wî pê re dihele. Mêjî pê re dihele Xelî Beg emrê Xwedê bi cî tîne. Emrê Xwedê bi cî tîne eva radibe şiyarê xwe hildide yê rê kevar e Perîşan Xanim bi dengekî gazî dike yê jê re dişek bêje ka çi dibêje. Erê Belûr Paşa zê bazîrê ketê. Lol guhê pirê. Xwedê belkê qebûl neke ez dêra xwe dimê. Belûr Paşa bi fesadiya Xeloyê bavê zî Xelîl Begê min girtiye kire darê. Lo dar bî çirê. Gedî were temêrî mêran û êle serê min bi gorî emrê Perîşan Xanimê lo bi qurban û. Perîşan Xanim di nav hewar û fîganan de ye. Naxwaze çavek din li çavên wê bikevin. Evînê li cem Xelîl Beg dibîne. Bi wî re dijî. Tinebûna wî jî bo Perîşan Xanimê zulm e. Ji bo mirinê tahm bike li deriyên vekirî digere. Ji bo cenazeyê xwe davetê li dar dixe. Xalil bega xurma zenge ezune lo bere pere. Malxeraba ke dewr û zemana dike Apê min û rame çavê xwe berde Bûka emrê Li maneta perîşanê îna sê û sê şev temam bû. Xelîl Mecê girêdane li Sina û ber pêçirê. Telarila telarila arime mano Xelîl daxana ganî girano Serê min garê ruhê min kurmano. Dê bêje Mehmûd Paşa bira Dev û dawat dinyayê alemê pê bihesîne ji min re dev dawatekî bike ajo ez ê bim herema wî ya. Eva dev û dawatê xelk dikeve kêvê zewqê Mehmûd Paşa li cimaeta xwe rûdinê eva derkeve barê kelê. Divê bêhna min teng bibe hevekî der dorê xwe jî memleketê mala bavê xwe jî binêrim. Divê bira hinekî sebra min bibe dîsa hemî ez im tu nî. Derdikeve wira Düşmüş de di çaram ev ez Xelîl Beg kê der ez wira. Xelîl Beg azê çi bêje ez çi nebêjim. Xwedê ez ê kelê xwe birêje ev kirçîkê xwe mavêjim. Xwedê zane ez ê piştî Xelîl Begê teze kêreka kêrîne derd û kula elo jê re bêjim. Xalid Bega bira te ve aga û vesîr me. Ez ê cinazê xwe kela Îsaqa Paşa da biavêjim. Ez ê çavê xwe girt ya Allah û ya Xwedê got. Xelîl Bego tu ku bî ez li wir a. Xwe di cor da kelê de avît Mehmûd Paşa pêşa qapûtê xwe girtiye li ber. Wata hat li erdê ket parçe bû. Dizê ez ê xwe re bixwazim atê mesela dijin perîşan xanimê behn dijin seroyê bigerin hilin bînin. Atê perîşan xanimê dibine seroyê digerînin diçin ber derîka derbas dibin dice eva çi deriye dice eva ji kişa minarê de. Dice hûn vira bisekin dice ez hekişime minarê de ez ê jora peya bim ez ê warmê. Wextê ez kişa minarê de Behlûl Paşa dibîne, dice perîşan xwe dice tê jor de bikev çavê tê reş e war tê bikevî dice na serê bavê te kim. Bendeka me heye ez ê bêjim ez ê warmê. Ez ê peya bim warmê. Perîşan xanim dice. Dice Xelîl bego ez ê çi bêjim elo ez çi nebêjim. Ez ê kilê xwe birêjim kilçîkê elo xwe bavîjim. Ez ê xwe kela Behlûl Paşa da elo xwe bavîjim. Behlûl Paşa dice kur û biran dice perîşan xanimê xwe bavîje heta xwe digihînê perîşan xanimê xwe davîje emrê xwedê cî tîne. Di Perîşan Xanim ye bendekî sa derkeve Birca Kelî ye derkeve ser sere Kela Îshaq Paşayê kilamekî bêje erkon çi dîje. Perîşan Xanimê digo Xelîl bego qurban Subhan golê wî wî heya birayê. Were xûn qutî serkevîrayî. Xwedê qebûl neke xelayê şeytanê bavê zîra. Divê ça kiriye xe Mehmûd Paşa Xelîl Begê min kiriye darê dar pê çirayî. Wele te gorî lo Erê me vano serê min qurbano emrê wê min heyrano way. Wexta agir pê dikeve eva diçe mesela merfeq diwîne tî ewî dide kuştinî Perîşan xanimî xwe re diwe. Perîşan xanimî jî ewî herhalde qebûl nake. Derdikeve min narê kelamekî bendekî doje. Xwe ji min narê davêje tê kuştinê. Lê xiza çiqa meriv şane cem. Perîşan xanimê em ê def dawata xwe bikin helala min e got nexêr îmkan tune nebiye ku nabe. Got bira Belû Paşa riyê xwe kir ke. Belû Paşa mîkê paşa riyê xwe berde paşayê berê riyê wan hebûne seqalê Belû Paşa rada gazî ber ber dike pê dikeve xwe ji sêrî heta binî disimitîne. Divê deja bêjne Perîşan xanimê bira misade bike îzna dawatê bide em ê dawata xwe. Baş divê şertekî min dijî heye. Ka bêje jî ew şertê te çi? Divê bi salixa me ku isa salix hildaye evê camiya ku di orta Îsak Paşayê de divê bira paşa misade ke ez ê derkeme wî bircê kelê ser serê minarê ez ê hinek li şeherê wî sêr kim îj ez ê peya bim bira dawet bikim. Peki. Derkeve ser serê vê minarê. Ser serê minarê şiyarê Balû Paşa ye, koskocaman beylerbey ye. Milet top ye, însan top bûne, mexlûq top ye, temam Perîşan xanimê beklemiş dikin ku jor da peya beyê, dawetê bikin. Li wira rûdinê gazî dike. Divê bira paşa guh bide ez ê jê re bendeke dî bêjim ez ê peya bim. De bêje. Balû paşa ez ê bi kela bazîdê ketim çi bêjim lo çi nebêjim. Ez ê kilkilçîkê xwe bi Ez ê eyga xwe bigirim ji berîka xwe derxim kilkilçîkê lo xwe birêjim. Ez ê li piştî şarê xwe li dinyayê ya Şamîş navê xwe kela Balû Paşa da lo ku bavêjim. Gedî were temêrî mêrano. Were serê min bi gorî emrê lo min qurban o wey. Wexta ku evê kulamê dibêje Belû Paşa gaz dike Perîşan xanim tu çi dikî? Ya Allah ya Xwedê dibêje eşyeda xwe tîne bi dînê Mihemed xwe jor de dikelê da dabêje. Da dabêje dirine ser Perîşan xanimê. Perîşan xanim emrê Xwedê bi cî aniye. Êdî Behlûl Paşa jî poşman e. Behlûl Paşa jî perîşan e. Navê Behlûl ku tê wateya kesê zêde dikene. Lê îro ne rûyê Behlûl Paşa, rûyê şeytan dikene. Lê roja ku ji xelo hesab bipirsin hatibû. Lê tiştê qevimîbû bûbû. Vê evînê ev encam heq nekiribû. Aniha di çîrokan de jiyanê dibîne. Xelo bi sûnê ve girê dan da xwe destê xwe nekir. Çito merivê wê de hinekî ha zalim a. Bêmerhemet hebûn. Berdane xelo em wisa pişta şûra. Pişta şûra dane xelo bi ezabekî. Ruhê xelo ber ve caneme kir rehmet lê bavê cemaeta hazir be. Çepilê xelo digirin kaş dikin tînin cem paşê de dije koro xelo. Cê tevî û fesadiya xwe te kir, te nego Xelîl Begê Perîşan Xanim xwe re aniye, te hew fezê min Xelîl Beg da kuştinê da, dije kuro dije serê xelo dane ser sîmika kelê da dije balsekê lêxin serî bifirîn. Datine ser sîmikê balsekê çalê dixin serê xelo difirîn, xelo dikujin. Wey kuro kurê kerê Te him ez kirime qatilê Perîşan Xanimê, him kirime qatilê biraziyê min, kuro divê evî bigirin. Ev ê digirin bi ezabekî mezin lê dixin dikujin. Hikaya me li vira son bû, Xwedê ji dê û bavê hazira cemaeta ku em dinlemîş dikîne Xwedê rehma xwe li wan dê bavê wan bike. Me ev xas zanin, me ev xas.